Ez ê Doktor Heyder im, hevserokatiya Enstîtuya Zanist û Teknolojiyê Newjen di Zanîngeha Rojava de. Bi rastî erk û berpirsyartiya serekeyê vê enstîtu perwerdekirin û herwiha lêkolîn di astê bilind, di astê master û doktoraya PhD'yê de ye. Ser vê esas me beşekî nû yê master di mijarê AI'yê de, Artificial Intelligence ya zekayê istinayî dest pê kir. Ez bi rastî naxwazim propagandayê AI bikim. Bes min dixwast hindek xalên sereke derbarê vê beşê masterê de bibêjim. Belku tê bîra min 5 heya 10 sal berî ser hindek mijaran me de dît ya mesela hindek fîlm me de dît, hindek tişan wekû xeyal dihat dîtin. Bes aniha dibênîn êdî ew tişan ne xeyal e, êdî AI ne xeyal e, ew derbasê hemû aliyên jiyanê me bûye. Ser girîngiya AI bixwazim bibêjim, bi rastî AI bo xwe wekû şorişekî çaharan ya şorişekî de îndustriyalê de ya pîşesaziyê de, de zanistê de û herwiha de teknolojiyê de tê naskirin. Di astê cîhanê de em dibînîn gelek guhartin di qadên cuda cudayê de, çi di zanistê de, çi di perwerdehiyê de, çi di teknîkê de, çi di teknolojiyê de, çi di pîşesaziyê de çêkiriye. Her wiha di astên welatan jî de em dibînin welatên cuda cuda vê teknîk ya vê zanist baş bi kar anîne. Em dervey meseleyê cîhanî ya navneteweyî bi rastî dibînîn AI heta di astê herîm û menteqeyê jî de binirxênîn pir pir muhim e. Ez bo xwe dibêjim êdî AI ne tenê wek teknîkek wekû zanistek ya wekû teknolojiyek tê bikaranîn. Êdî AI bo xwe bûye mijarekî polîtîks ya siyaset. Çima wekû bûye mijarekî polîtîks? Ez dikarim mînakekî pir berçav bidim. Mînak AI anha em demînîn welatên cuda cuda pir bikar tênin. Çima? Ji ber ku dixwazin zimanê xwe, çandê xwe, ferhengê xwe zêdetir bidin pêşî. Bi taybet hindek netew hene, hindek civak hene ku dibînin meselen zimanê ewna de xeteriyê de ye. Ewna AI baş bi kar anîne ku hêdî hêdî ew xeteriyê ku ser zimana ewna heye rabibe û zimana xwe ya çanda xwe bi awayekî nûjen bikin û ji bo nefşên bê ew çand, ew ziman biparêzin û bidin naskirin. Ew bes mînakek e ku min anî ziman ku em zanibîn bi rastî AI heya çi astêk dikarê girîng bê. Min got ne tenê wekû qadên navneteweyî, ne tenê wekû qadên me bibêjin teknîk û pratîk berçav bigirin, heta di qadên jiyaniyê de ku dikare xizmetê zimanê me, çandê me, ferhengê me bike. Her wiha min got di qadên jiyaniyê normalê de baş tê bikaranîn. Di tibbê de baş tên bikaranîn, di di perwerdekirinê de Em anha jî hemû bi kar tênîn û her wekû dîn. Bi rastî girîngiyekî wî pir pir heye. Ji bo vî me jî hewl daye programekî master di AI'yê de ava bikin. Programê AI jî ez naxwazim yanî bibêjim AI min bes wilo bihîstiye ku AI tiştekî muhim e, em jî dixwazin bes wilo formalîte ya şeklî qismekî master bi navê AI di Zanîngeha Rojava de vekin. Bi rastî program ya planê me heye divê beşê de bi taybet kesên ku wekû master werin pejirandin. Em di encamê de di dawiyê de herî kem çend texesusên cuda cuda li gorî xwestekê xwendekar çê bikin. Belku hindik ji wan kesan em di aliyê pizîşkiyê de em zêdetir bi kar bênin ya tecrübeyê ku bi kar tênin ya applicationê ku em ê çê bikin em di aliyê pizîşkiyê de bi kar bînin. Hindik hene belku aliyê mîkatronîk heta aliyên ekolojiyekê de em dikarin baş vê mesele bi kar bênê. Ji bo vî ez hêvîdar im heger ekîp ya grûpê me profesor û doktorê ku bi me re kar dikin bi rastî de AI de professional in di zanîngehên cuda cuda de çi zanîngehên Ewropa bê çi zanîngehên Amerîkê bê ya heta hindik hevalê me ku di zanîngehên Misrê de wekû İskenderiye ya Qahire bi me re alîkar in. Di vê mijarê de em dixwazîn hindik derfet bidin xwendekara xwe bi rastî belku baş xwe pêş bixin û karibin vê teknîkê, vê zanistê em li gorî civaka xwe bi kar bînin. Yanî program ya application ya platformê ku belku çêbûye Amerîka de ya Ewropa de em dikarîn ew bênin bixin xizmeta xwe. Yanî tiştê ku berî çêbûye heta wekû model em bênin fine tuning bikin yanî bi zimana AI yanî bi şiklê ku em dixwazîn de qalibê ku em dixwazîn bixin xizmetê re. Bi rastî ez dibêjim heger em karibîn hejmarekî baş xwendekarên master de vê meselê de terbiyet bikin, perwerde bikin em dikarîn baş ji vê meseleya mijarê AI istifade bikin ji bo civak û herêmê xwe. Ser vê esasê me dest pê kiriye tomarkirinê Xwendekar di vê beşê AI'yê de xwendekar dikarin ji dîroka 25ê mehê heştanê 2025 serdan bikin ji bo qeydkirina navan. Ew dîrok heya pencê mehê nehan berdewam e yanî di vê demê de xwendekar dikarin were Zanîngeha Rojava Enstîtuya Zanist û Teknolojiyê Nûjen ji ber ku navê xwe qeyd bikin. Rêbazê pejirandin jî bi vê rê bi vê şêwaze ku hem ezmûn tê girtin, ezmûnekî nivîskî ya dibêjin îmtihanê mîyarî, ezmûnekî nivîstikî tê girtin. Piştî ezmûn ku ew ezmûn di dîroka 25ê mehê nihanê de em ê ew ezmûnê pisporî çê bikeyn. Piştî ezmûnê em hevdîtinêk ya miqabilêk bi xwendekarê re çê dikeyn û di dawiyê de hejmarekî xwendekar li gorî astê elametiya pileyê lîsansa ewna li gorî pileyê ezmûnê û li gorî pileya hevdîtinê em hejmarekî xwendekar ji bo vê qismê ya ji bo vê beşê întixab bikin. Tiştê ku min dixwast agahiyên giştî ser AI ew bû. Di dawiyê de dixwazim bibêjim erê ku bi rastî AI beşekî pir kir girîng e ji bo me di zanîngehê de û di civakê jî de heta. Di enstîtuyê de berê jî me çend beşê girîng jî da ragihandin û xwendekar hatin serlêdan kirin û ezmûna ewna jî çêbû beşên pir muhim di enstîtuyê de û di zanîngehê de wekû beşê GIS her wiha beşê farmaseûtîkal chemistry ya kîmyayê seydelanî û her wiha beşê petrokîmya ew beşan jî hatin ragihandin xwendekar serlêdar kirin ezmûn jî çêbû va rojane em bi rastî encam ew beşan jî bidin ragihandin ew jî wekû beşên pir pir girîng û stratejîk em dibînîn hem ji bo zanîngeh hem ji bo herêmê me yê Bakur Rojhilatê Sûrî.